Heval Cûdî dema te xweş be. Heval Cûdî sibê ve hûn konferansê dişopînin hem nîqaşên heyî hem encamnameyê ku hatiye eşkerekirin ji we û mêvanên we bigirin. Belê dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe îro 26 ê mehê ye. Yekem car e li Rojavayê Kurdistanê konferansekî yekrêzî û yekhelwestiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di bin vê dirûşmeyê de. Tê lidarxistin. Bi rastî gelek şande ji derve hatin. Hem ji Bakurê Kurdistanê şandeya Dem Partî ku ji pênc kesa pêk tê ew hatin. Her wiha şandeyek ji Yenekê hat, şandeyek ji Kenekê hat. Her wiha nûnerê Serokê PDK'ê Hemîd Derbendî hat û gelek kesayetên din li herêmê jî hemû partiyên siyasî tevlî konferansê bûn. Her wiha kesayetên serbixwe, rewşenbîr, hunermend, Saziyên civaka sivîl bi taybet rêxistinên jinan beşdarî konferansê bûn. Ji xwe tê bîra we beriya mehekê kongreyeke netewî ya jin li Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin. Ew kongre wê demê amadekarî bû ji bona vê konferansê. Ji xwe niha jî ev konferans hatiye lidarxistin. Ji xwe li saet yanzdeh sibeha de Dehê sibeha de dest pê kir û gelek nîqaş hatin kirin, gelek peyam hatin xwendin. Bi taybet peyama piştî axaftina Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî peyama Kecekê hat xwendin. Ji xwe di axaftina Fermandar Mezlûm Ebdî de jî ev yek hat gotin. Destpêkê de ev konferans li şehîdan hate pîrozkirin. Mirov vê bêje bi rastî bi sirûda Ey Reqîb ku sirûda Kurdan e, Kurd pê tê naskirin, deqeya rêzgirtinê dest pê kir. Yenî mirov dikare bêje Kurdistan îro li Rojavayê Kurdistanê kom bû. Ji xwe daxaftina fermandar da ji xwe gelek xal hebûn. Ji ya xalê sereke jî ku ew bû banga aştiyê wa demokratîk ya Rêber Apo rolekî mezin di vê konferansê de lîst. Di heman demê de wan jî got em destek didin vê bangê û gelek xalên din hatin nirxandin. Ji hemû şandeyên hazir jî peyam hatin xwendin. Bi rastî gelek jin jî tê de amade bûn. Hem ji rêxistinên jinan hem ji nûnerên jin ên saziyan ên partiyan. Bi rastî jî beriya çend kêliyan bi encamnameyekê bi dawî bû. Ji xwe encamnameyê ji raya giştî re hate nirxandin. Ji wan kesan jî ku divê destûreke demokratîk ku mafê hemû pêkhateyên misoger bike bê avakirin û dîsa jî gotin divê şandeyek were avakirin da ku xebatên konferansê bi awayekî pratîk pêk bînin. Niha jî bi me re Şîrîn Hesen endama Ofîsa Jin a Tevdebê me re hazir e. Kerem ke heval Şîrîn dema te xweş be. We jî xweştir be. Em destpêkê vê bêjin girîngiya vê konferansê bi taybet ji bo jinan çi bû? Dîsa jî banga aştî û demokratîk ya Rêber Apo rolekî xwe yê çawa di konferansê de hebû? Bi rastî em serî de vê konferansê li malbatên şehîdan pîroz dikin. Her wiha li hemû şervanên azadiyê ku çeperên şer de ji bo parastina nirxên vê gelî em li wan jî pîroz dikin û li gelê Kurd tevahî em pîroz û mubarek dikin. Niha di vê demê de û di merheleyê ku em tê re derbas dibin girîngiyê vê konferansê tê wateyê ku em wek Kurd xwe rastiya xwe ya jî hebûna xwe tesbît bikin. Ji ber ku tim û daîm bi Kurdan re vê digotin. Digotin Kurd zatî tabi be ji me re, Kurdê ji bo me xebat bike, Kurdekî ji bo em bibin ji bo sîstema xwe ava bikin em me dikirin xizmeciyê xwe. Lê di vê konferansê de hev diyar bî ku em ne Kurdê berê ne. Em ne Kurdê ku berê ku me bi gotina em werin xwepandin. Em Kurdekî xwedî nasnamayekê ne, xwedî dîrokekî ne, xwedî fikir û felsefakî ne ê ku Rêber Apo pêşkêşî me kiriye û em çawa kênibin dîroka xwe fîde bigirin. Her wiha em kêne bibên taybet ji bo hevalên jin jî yanî me re kêne vê bigirê dest. Helwesta hevalê jin girîngiyê xwe hebî ku di vê konferansê de ku were darxistin. Ji ber ku heger jin hêza xwe bikin yek, îrada xwe bikin yek, helbet ser giştî jî bandorê wê heye. Pêva gerek e jin rolekê çawa di ber bi pêkanîna yekitiyê di warê pratîkê de bilîze? Bi rastî yanî di xebatê me giştî de jî em di malbatê de bigirin heya xebatê me yê giştî de heger rola ya jî jin Rola xwe rast nelîzin wê kara bi serkeftî derbas nabe. Tevlibûna hevalên jin di vê konferansê de û nirxandina wan û nêrîna xwe hanîn ser ziman xuya dibe ku em weke jina Kurd em kênin yanî civakê bi rêva bibin, em kênin xebatê xwe ê ku. Gotinê ku tê kirin em çawa bikin emelî di vir de di nirînê hevala de pir balkêş bî. Yanî nirînên ku derketine helwestên hevalê jin ku di destûra nû de meselen weke destûra Şamê de gereke xwesertiya jin hebe bibe alî wê siyasî de alî wê eskerî de ji ber ku kedekî li vê derê şoreşa Rojava hatî dayîn bedelên pir giran hatinin dayîn û bi rastî saziyê ku hatine avakirin rengê jinê zêdetir balkêş bî. Ji ber vê di pêkanîna vê ya jî em bibên muxracatên ku li vê konferansê derketiye barê herî giran li ser jina bê û em di wê hêviyê di wê qenaetê de em wek jin em ê vê xebatê bigihînin sêre. Spas dikin ji bo te. Em jî spasê we dikin. Spas. Belê van Newroz ji xwe ev bû peyamên mêvanan jî weke van peyaman bi dehan peyamên bi vî rengî kongreyê de derketin bi taybet jî vê kongreyê weke encama keda şehîdan ya 14 salên şoreşê her wiha keda Rêber Apo ya di banga civaka demokratîk û û banga ku dawiyê 27 Sibatê kiribû rolekî sereke lîst û bi vî awayî bi encameke baş ev konferans bi dawî bû. Belê heval Cudî gelek spasiya te dikin ji bo beşdarbûna te û mêvana te.